Ê temam destê wey sax bûn jî li vê derê amade bûn û ev derfet da me ku em karibin karê xwe yî ve çend roja bîne ziman em bîne pêş çavê xelkê heke li sûka Şengale kevin ev çend roja em grûpekî wek mamosta me den şebabê Êzidî keç û xortê Êzidiya em kom bûyne li ser salvegera fermanê a duanzemîn em dişuxulin em vê sûka kevin me divê em dîsa bîne pêş çavê xelkekî heke sisê heşt berî 12 sal e ev malwêranî ferman qirkirin bi ser me de hatiye û em dixwazin me ten xelkê me jî daxwaza me ji xelkê me ew heke vê rojê em me re bibine harîkar bên sûretê şehîda bin tiştê girêdayî fermanê be em li vê derê vêg re biratî em karibin vî şuxlî bimeşînin û hetanekî sisê heşt. Bi rastî jî hatina xelkê cihekî meten wisa ye ke em îro karibin dengê xwe rengê ê Şingalê malwêraniya Şingalê em bigehîne xelkekî e dinyayê em em bêjin heke ev îro meten li vê rojê de berî ve 12 sala ferman bi ser me de hatiye em kedîne bin fermanekê de hatina xelkê jî wê ba weke rîsalekê ji xelkekî dîr re heke em êzidî em karin çendî heke ferman hatin jî em ê li ber xwe bidin û em ê her li ber xwe din ji ber ev 12 sala heke weke hûn dibînin sûka Şengala kevin hîj xerabe ye hî keseyî xwe lê nekiriye xwe hî kesekî birînî me derman nekirîne ji ber em ê dibînin hîj qirîna keç û jinê me li destê kafira de tê ev bûne 12 sal em li dewleta xwe de ne dewleta me hîj yanî ew cih nedaye me heke ferman bi ser me de hatiye. Rê û rismê heke li vê merasîmê jî wê êne gêran yek ji wan xwarin rojane wê bi xêra wan şehîda êta dayîn wê êta belakirin li vê sûkê adî jî rê û rismê dînî ne qewlin beytin ev tiştê girêdayî dînî ne wê li ser ruhê van şehîda li vê derê êne gotin û êne weke gotî dayîn. Rîsala me jî ji wan însanê heke wênekêş bin ya helbestvan bin yan hozanvan bin ê stranek be dûrkik li ser li ser fermanê re awî hebe karibe bê li vê derê bêje gotineke xelkekî hebe miletekî hebe kare bê bi rehetî li vê derê bide û gotina xwe jî bêje ew cî jî me jî jê re me ten kar kiriye û me amade kiriye.